Çîroka her jineke Kurd dişibe hevdû. Ya ku wan ji hevdî cudatir û serkeftîtir dike, baweriya wan ya li hember jiyanî ye. Her wiha xwebawerî jî parçeyekî vê çîrokê ye. û dema jin bi şert û mercên dijwar rû bi rû dimîne, dev ji berxwedana xwe ya li hember jiyanî bernede bi ser dikeve. Yek ji wan jinan jî Seyran Duran e. Dembaş guhdarên hêja, ez Nûjîn Önem. Di vê xeleka podcasta xwe de em ê serpêhatî û tecrübeyên Seroka Yekîtiya Jinên Kurdistanê ya Swêdê ya Seyran Duran guhdar bikin. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Seyran xanım, tu bi xêr hatî bernameya min. Spas, sağ be. Çawanî? Spas gelek başım, çawanın. Ez jî başim, gelekî spas dikim. Ez gelekî kêfxweş bûn û bûn mêvanê bernameya min. Ez jî spas dikim we wê şansê da min ku ez bibim mêvanê we. Min bi Kurdî behsa jiyana we kir, lê ji xeynî mirov tu kes nikare jiyana mirov vebêje. Ez dixwazim vê bipirsim, jiyana Seyran Duran di çi qonaxan derbas bû, rastî çi zor û zehmetiyan hat û jineke wiha serkeftî derket holê? Vallahi pirsakê gelek zehmet e. Ji bê ku serpêhatiyekî însanekê bi saetekê ve nayê xilas, yani xilas nabe. Lê ez ê kurta çîroka xweş tere behs bikim. Vek tê zanîn ez xelkê Culemêrgê me Bakurê Kurdistanê. Heta nêzîkî 19 saliyê xwe li Culemêrgê bûm. Piştî wê li İstanbulê mala bavê min bar kir İstanbulê. Ji wir pêr de İstanbulê mezin bûm. Xwendina xwe İstanbulê me kir, lîse û üniversite. Wê naberê da dema ku min xwend min kar jî dikir. Piştî min lîse xilas kir, memûrîtî me kir. û hem min kar dikir, hem jî min dixwend. Min mamostatiya Fransî xilas kir. û wê naberê da salê heftê çar ketim nav kar û xebatên siyasî ji bo Azadiya Kurdistanê, nav Partiya Sosyalîst a Kurdistanê. Nêzîkî salê heştê da min üniversite xilas kir, ez bûm mamoste. Ez wê naberê da salê heftê nabera heftê çar û heştê da ez hetim dihatim yani binçav girtin û polîs min digeriya, polîs pay min bû. Ber wê sala heftê neh mecbûr bûm İstanbulê terk bikim. Wê demê rastî çi zor û zehmetiyan hatin dema hûn ketin nav siyasetê li Stenbol? Zehmetiyê herî mezin hem keçikekê ciwan ketim navê kar û xebatê siyasetê, hem jî wekî Kurdek, keçikekê Kurd zehmetî bû. Yê min ji bo ku baveriya min gelek xort bû ji bo azadiyê, ji bo serxwebûna Kurdistanê, yê min êdî tiştekî asteng min ber bi çavê xwe nedigirt. Aktif kar dikir. Hem şagirt bûm, üniversitede dixwandim, hem kar dikirim, hem siyaset dikirim. Ez van piçek jî şiklê min, tîpê min gelek balê însanan dikeşa, ji ber ku hûyrûk bûm. Bunu ki li wê derê wê mintiqê da, mintiqa mala bavê min da çi biba polîs dihat min digeriya. Êca navê min danan dibûn û Türkiye, o küçük kız. Ber wê min gelek zehmetê dikeşa. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Hûn
Hûn çend cara hatin binçavkirin û ez dixwazim vê jî bipirsim dema we dest bi siyasetê kir armanca we çi bû yanî hûn we dixwest ku hûn bigihêjin kîja qonaxê? Yani demek ku me dest bikiriş ve ku Armanca me ve ki Partiya Sosyalist Kurdistanê Armanca me ve ku Serxwebûna Kurdistanê bû. û li wê demê de bez li wê derê tu zanîn wê demê salê heştêyan de axiftina Kurdî gelek zehmet bû, tanzîmkirin gelek zehmet bû. Me yani bi hereketkirinekî azad nebû, her tişt gelek qedexe bû her tişt. Min nêzîkî navbera heftê şeş heta heftê neh nêzîkî sê çar car hatin binçavkirin. Her carî jî du sê hefte lê binçav dimam, şûbê de dimam. Bir keçikek ciwan gelek zehmet bû. Hûn çend salî bûn wê çaxê? Wê demê sal nêzik navbera 18 bûm. Hûn pir biçûk bûne. Biçûk bûm ciwan. Yani keçikekî ciwan bûm. Dema hûn dihat binçavkirin hûn rastî tundiyê dihatin? Elbet. Tundî jî dibû tabii ber biçav dibû. Elektrik lêd kirin mesela. Pêhînan lêd xistin. Xeberan digotin. Tiştê herî zehmet xeber digotin. Ji ber ku ez navan yekû dihatin girtin navan da tinê ez bûm ve keçik. û evê min jî cismê min jî piçekyan zayıf bûm zêde. û yani tendu tu jî dikirin bes ne wekî mêran. Di hevpeyvînek xwe de we behsa kovarekê jî kiribû wê demê we kovarek jî derxistibû hûn dikarin ji me re behsa wê bikin? Ev derxistina wê koverê dibe sala heştê neh newê tê de me derxist wê demê yani heştê pêncî wextê ez ji welat derketim min terkê welat kir heştê pêncî hatim Swêdê heştê şeşê bi ketim nav hereketa Tevgera Sosyalist Kurdistanê wane biryar den ku em vegerin welat yani li welat kar bikin nav wan da wek keçik ez tinê bûm min jî gotim ez jî dixwazim vegerim ez jî bi wan re vegeriyam Qamişliyê li wir me kar û xebata xwe yê siyasî berdevam kir yê min piranî nav xelkê de yani propaganda û kar û xebatê siyasî bû li wir ez bi hevalekê xwe yê hereketê re zewicî heştê keça min çêbû wê derê jiyan bavê jiyan hat girtin li Sûriyê li Şamê keça min sê mehî bû û me biryar da ku ez vegerim Tirkiye li wir kovarekê derêxim ez û hevreyekê me vegeriyan Tirkiye bi qaçaxê û keça min destê me da sê mehî bû wê demê li wir me şîrketê xwe danan dest bi kovarê kir Tirkiya wê Vatan Güneşî Roja Welat sê hejmar me derê xist piştî sê hejmar dî em hatin girtin û ez çar meh li hepsê mam piştî vê tahliye bûm yani bi şert de berden ya tahliye bûm û ez cardî terkê welat kir û min wê demê piştî ku ez derketim bavê keça min awana hatibûn hudûd ew hatin girtin demek ku bihîstim ku ew hatiye girtin ez mecbûr bûm cardî İstanbulê terk bikim hatim Cilemêrgê nav xizmê xwe li wir heta bavê jiyan hat berdan ez li wir xwe veşart nav xizmê xwe heşt neh mehedî ew hat berdan yani tahliye bû em reviyan Kurdistana Rojhilata Kurdistanê Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Berêd we gotiye ku em mecbûrman biçin Rojhilat û Rojava û wê demê yanî diwan şert û mercên dijwar de yani pêvajoyek çawa derbas kir?
Yani naha bigotun zahmete o gelek tiştan jî hem muruna xazibîne bîra xwe hem jî muru bîr kiriye. Elbet gelek zahmet bu. Jinek tinê û zarokek destê wê da derbasbûna wan hududan hertim bi qaçaxê. Carî jî cana ez bêjim ku baş e ku ez vek jiyana xwe yani yê siyasî ber wê gelek kes min nas dikir. Yani her aliyê da her derî de min alîkarî digirt. Ez spasdarê wan însanan hemiyanim bi rastî. Elbet gelek zahmet bu. Wê demê çawa çend salî bû? Yani wê demê dema ku ez ji hepsê derketim keça min yani dema hatim girtin yek û nîv salî bû. Derketim nêzik 2 salî bû. Yani dema em derbasê Urmiyê bûn 2 nîv ûlû bû. Heta em hatine Swêdî yani dema em hatin Swêdî 4 salî bû. Yani 2 salê min girt ji Urmiyê heta hatim Swêdî. Pêvajoya gelekî zehmet û derbas kiriye bi rastî. Gelek lê ew baveriya azadiyê, baveriya Kurdistanî bûnê, baveriya jiyanê quvvet dide mirov. Yani ya mirov li ser piya Ser piyan dihêle baweriya li hember jiyanî ew bawerî. Heta îro jî gelek caran ji min re dibêjin yani vê derê jî nav kar û xebatê rêxistinî da bi jinan re niha jî gelek kes ji min re dibêjin ya te çawa tehemül kiriye hinde salê ew çi enerjî dide te enerjiya min ez barim baveriya min ser piyan dê digire. Piştî hûn ji welê derket we dev ji siyasetê berda kansî ku ez dizanim û we berê xwe da kar û xebatên li ser jina. Çi bû sedem we dest bi xebatek û hakir? Dema ez hatim Swêdê piştî ku ez ji welatî vegeriyam ez êdî bi siyasetê mêran re westiya bûm. Yani min de ji berda lê nikaribûm bi yek carî de ji vê karî berdem. Hem jî yê Swêdê Yekîtiya Jinan û Federasyonê min wan nas dikir. Ez çawa hatim ketim nav wan ji ber ku avane bû min bûn vekî terapiyekê. Ji ber ku ez nefsiyan hem jî cismî fîzîkî gelek westiya bûm. Ji kengî di hûn serokatiyê dikin û ev yekîtiyek çawa ye armanca wê çi ye xebatên bi çi rengî li dar dixin hûn dikarin wenî bi berfirehî ji me re behsa vê yekîtiyê bikin. Yekîtiya Jinê Kurdistanê li Swêdê sala 92 hatiye demezrandin bi alîkariya Federasyona Komelên Kurd li Swêdê û bi inisiyatîfa Bonye Cigerxûn 93 ez hatime Swêdê direkt ketim komîta wan 95 hatim hilbijartin vek serok heta niha jî berdewam e. Li ser kîjan xebatan hûn radiwestin û xebatên bi çi rengî hûn dikin? Endamên me yê Yekîtiyê Jinan jinên her çarparçe Kurdistanê ye û girêdayê ti siyasetê nîne yani ti partiyekî siyasî nîne wekî tu zanin hemû partiyan beşekê wan jinan heye beşekê wan xortan heye ne serbixwanin em serbixwane armancê me tinê Kurd û Kurdistan e yek sereke armancê me ew e ku alîkariya jinên Kurd li Swêdê wextê nû tên penaber alîkariya wan bike ji bo întegrasyonê bikevin nav civata Swêdî alîkariya wan dikin ziman fêr bibin bikevin nav kar û xebatê aynı demê da jî em gelek ser pirsa perwerde kurs û konferans û semîneran dikin ser pirsa mafê jinan parastina mafê xwe yani bihêzkirina wan ser wan mesela gelek me kar û xebat kir. Aynı vaxtê da jî ser pirsên civakî
civata Kurd li Swêdê pirsgirêkê wan çi hebe servan me projan çêtkir. Servan meselan da gelek kurs, seminer, konferansan me çêtkir ku ev keşeyên me, pirsên me li vê derê hey em jê xilas bibin, çareser bikin. Destpêkê da salên destpêkê da pirsên gelek ewîdî hebû tu zanî malbatî keşeyên navbera jin û mêran da û keşeyên daybab û zarokan da ew dibêjin ya şerê kültürî du kültür. Keşeyên biyanî û Swêdiyan da servan meselan da me gelek projan çekir. Hema bêjî ku ev çend sal e van projeyên ku me kirî wekî üniversitekê me perwerde kir yani. Her demê da me konferansan wextê çê dikir sê mehê carekê me cihên konferansan vê derê dibêjin otelên biçûk hene cih konferansan çêdikê. Jinên me endamên me her beşê Swêdê me wan tînan bi pisporan bi insanên zanan ra me semineran çêdikir. Me gengeşe vedikir, dîskûxonan vedikir. Mesela pirsên em bêjin keşeyên navbera dayî û keçikan da tu zanî li hev fam nekirin heye kültür cudabûna kültürê heye servan mesela Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Yani hûn alîkariyên malbatî jî dikin yani ne tenê li ser jinan. Gelek me alîkarî kir. Mesela gelek keçikên me yê ku malê da keşeyên wan hebû, problemên wan hebû, me alîkariyan wan dikir. Navbera malbat û keçikan me dipêvîn wan dida famkirin ku keşeyên wan çawa çareser bibe. Ew yê ku problemê wan gelek mezinin nayê çareser kirin, me alîkariya keçikê dikir. Heta min tînan de mala xwe min wan çend me xwedî dikir. Piştî wê diketine nav ciwatê, dest bi xwendina xwe dikirin, jiyana xwe xilas dikirin, malbatê re navberê wan baş dibû. Niha li vê derê ciwatê de gelek keçikên min wisa hene. Hûn bo wan bûne wek dayîkekê. Bele yani cana keçamın dibêje min çend zarokê te heye ji derveyê min. Ece ev kurê min ji wextê hatilba min digot yani em diçûnekî derê yekî dihat pêşiya min mama digot bêje min kî nekeça te ye. Yani birasî me gelek karên hêja kir. Ji çend sala hûn serokatiyê dikin û serokatî berpirsyariyek çawa ye? Yani ew tecrübeya serokatiyê. Vallahi serokatî yani notu pênc were ez dikim ev 10 salên dawî ez xazim de jî berdim. Bes kes nahilgiri ser xwe ji ber ku zanî rêxistinekê ku serkeftî bibe divê mirov wext bidetin. Mesela em bêjin lokalê me heye eger lokal girtî bû ev rêxistin nayê pêşve naçe. Lê lokal dergehê wê her rû vekirî bi ve çayê pêşve diçe. Tê nas kirin, tê ziyaret kirin. Yani tu divê her avayî bifikirî ku ev rêxistin çawa de pêş da biçi, çawa dikarî ki hizmet bide bu wan jinan ra. Yê me niha nêzîkî 16 komelên me li serê Swêdê heye. Bes piştî mesela korona piçek pasîv bûne. Niha divê em wan nûjen bikin. Wê demê nêzîkî 2700 endamên me heye. Wanê hemû divê em niha piştî korona divê cadî aktif bikin. Niha hûn li ser çi dixebitin? Xebatên wê niha hûn dikin çi ne? Cadî aynı tiştin. Mesela hefteyek berê seminerekê me hebû. Keçikek me Kurt kitabek nivîsî bû, pirtûkek nivîsî bû bi Swêdî ser mesela keşeyên seminerek çekir, gelek baş bû. Yani her aliyê da hefteyek berê wê jî cadî me tiyatroyekê çekir, dibêjin forum tiyatr ser mesela keşeyên malbatî bi tiyatro. Beşdar mesela dikevin nav vê tiyatroyê dileyizin
herkes münakaşa dike. Pırsin cuda cuda gor enteresi civaki enteresi endaman kar xabatte guharandın gor rojane. Podcast Kurdi qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Ez dixwazim vê jî bipirsim têkiliyên we yên bijinên ku li parçeyên din yên li Kurdistanê dijîn heye hûn xebatên hevpar dikin? Başûrê Kurdistanê rêxistinê jinan re gelek salan me bi hev re kar kir. Me gelek proje çekir bu wan re. Wek mînak salê nabêra 2003-2007 projekê me çekir bû ji vê derê me 4 mamoste bire Kurdistanê di hevlêr li Suleymanî me kurs vekir bû jinan ji bo perwerdekirina zarokan bi strûktûra sîstema Swêdê pirsa yeksanî pirsa demokrasî li malbatê çawa ye. Ew di vê projeya me de nêzîkî sedî 10 jin bêşdar bûn ve kursê me. Ev proje me bi alîkariya Nêçîrvan Barzanî piştgiriya wê re em gelek serkeftî bûn vê projeyê de. Projek dî jî me çêkir me 10 parlamenterên jin ji Parlemenê Kurdistanê me înan de Swêdê 2 hefte li Parlemenê Swêdê li rêxistinên Swêdiyan de kurs dîtin. Çawa jinên Swêdî çawa serkeftî bûyne, mafê xwe çawa standine, dîrokê de çi bikirine, li Parlemenê de çawa ye rewşewan, servan rêxistinan de çawa ye, servan meselan de ev jî projekê gelek serkeftî bû. Belê min jî xwest ku ez werim ser Bakur we bijinêrên Bakur tu xebat kiriye gelo? Me xebat kir bi kamer re me xebat kir wê demê kamer hebû. Me hefteyek zêdetir li kamerê ji vê derê me 15 kes em çûn. Nav grûpê de polîs hebû, karmendê sosyalê hebû, karmendê hinek rêxistinan hebû, li xaça sor hebû. Ane hemû însanên ku pasporên ku ser pirsa yeksanî, ser pirsa tendê tu jî beremberê jinan, kuştina jinan kar dikin. Mesela namusê li Tirkiyeyê we dibêjin ya. Servan bu derê me bi wan re evlî çekir. Workshop çekir, kurs çekir. Ew jî projekê baş bû. Bes piştî wê ber rewşa wan beşan me nikarbû zêdetir proje çekin em sekinî. Ez dixwazim vê bipirsim bi rastî jî dema min li hevpeyvînek we guhdar kir we gotibû ku keça we bo we gotiye ku te hezkirinek wiha daye min ku hemû jiyana min de têra min dike. Bi hezara jin zarokên xwe tenê mezin dikin, lê hezkirin û mezinkirin tiştekî ji hev cuda ye. Dema ev gotin we ji keça xwe bihîst hestek çawa li cem we çêbû. Ji ber ku dema min li hevpeyvîna we guhdar kir ev gotin gelekî ez jî hestiyar kirim, ez jî wek dayîkekî. Belê. Niha jiyan keça min bi mira mezin bû, yani em wekî heval mezin bûn. Hemû zehmetî û rojên zor, hemû zehmetiyan bi mira keşa. Cana civînên min çêdibû heta saet 10-11 êvarê. Min cîranên min, yani hevalên wê cîranên min min bawan têla keça xwe heta ez dihatime malê. Gelek kesan Kurdên me, gelek kesan di peyvîne xwe de pay min axiftin, digotin ku seyran her civînan da ye ev keça wê halê wê çi ye? Min ji wan re bersiv dide, min digotê ku belkî ez hertim civînan da me hûn li mala xwe nin ba zarokê xwe, bes ez bawer nakim ev hezkirina ku ez dideme keça xwe hûn bawanin hûn nadinê. Xeberê we ji zarokê we tune. û biba jiyan carna wextê şiyar dibû hêj biçûk bû çavê xwe dikir digot mama îro civînê me heye. Yani wesa bûbû bi mira.
اری و آلیکاریا جنان دکر لیج آلیا کیجی هنگی اخمال کرن بو زاروکا و چه دبو نها جانا جیان دبیجی من ماما ده وقتی من دا وان جنان دجمن دزیوه وقتی من لی نها مثلا دبیجی کو ماما بس از گلک سر بلندم و از گلک خوشم کو تواکر یجبه کو از نها کارم سرلینگی خواه بسکنم از گلک سرکفتی ببم جبه کو لکاری خدا هیچ زودا بو شف şirkete ki mazında yani gelek ulu serbxoye u biryarand de keçke ki beheze zanı çıtxazı çıdike vece ev gotnavi ve heste da min ku min famkir ku min ve ihmal ne kiriye min ve haskirne daymış bak nahajit bej mamad bejte avanda haskirin daya min yani teramın bisalandı ki hatta ezbimirim و جانا جد بيجم هم تخبخوا هنده هسکرن نگرتی چاوا تو هنده هسکرن ده هر کسی demek ki baveriya muru bu insana bu azadi bu muru kare heskerin bide. Ez dixwazim pirsa xwe ya dawî jî bikim dîsa dema min hevpeyvînek we guhdar kire we dûr te gotiye ku min xencera herî mezin ji jinan xwariye lê bi salan we fedakariyek mezin ji bo jinan kiriye ev gotin yani seyran duran çima gotinek wiha kir çi bû sedem ku gotinek wiha bike ev gotina min piştî jiyanê tecrübe min gote birastî li jiyana min de astengiye herî mezin min ji hevalên xwe yê jin dîtiye yani mesela heta niha jinek ne hatin ji min re nedgot wala helal biştere tu tinê bi serê xwe te hindek karan kir û te keça xwe jî bi serbilîndî mezin kir bes hevalên mêr ji min re gotine yani bifikire kes mesela tu meselekî de serkeftî dibî mezid ki derekî de astengî tê pêşiya te mezid ki pişt wê de jinek heye bu min gelek caran wisa bûye lê hevalên mêr min gelek piştgirî ji wan hilgirtiye îro jî me axil tinek hevalan re birastî em her tim dibêjin jin bindestin jin nivûne û jin tade dibînin lê divê em mesele biguharînin bi çavê yani em jin çi dikin hevdûre em çawanin bi hevdûre bifikre yani yê ji ku jin yê ku mêrekî ku xwedî jin e bi wê mêrê re yê zewicî cadî jin e yani divê jin hevgirtî bin xwedî li hev derkevin alîkariya hev dibikin jin piştgiriya hevdû bikin piştgiriya hevdû bikin hevdû fam bikin hevdû rê ji wan re negirin dijminatiyê hevdû nekin behsê hevdû nekin tu mezî dikî mesela kuştina keçikan da pirsa namûsê da tu dibînî bingehê wê tu mezî dikî piranî ew paşteaxiftina jinan e wê pirsê dike problem nav malbatê da wesa dike ku malbat dijminê wê keçikê dibin an jî dayîk piştgira bavê wê dike piştgira keça xwe nake name de gelek wesa heye ber wê kêmasî yê me divê em jin berî xwe bifikirin xwe mehkeme bikin bêjiyê xwe rexne bikin ku em beremberî hevdû çawanin piştî wê ji xwe mêr mêre yani dibêjin ya swêdî dibêjin xelkiratî ew ê çi dijîtî bike tu dijminatî bike dike hêvî dikim ku rojekê ev hişmendî bê guhertin û jin her serkeftî bin û her dem alîkariya hevdû bikin hêvî darim bes eger em vekirî wê tiştî nepeyvin xwe rexne nekin guftego nekin nabe divê em bêdeng nebin divê helbest xwedî helbest bin biaxivin ez cana niha ev du sê salê dawiye ez vê alî de dipeyvim gelek kese ji min re gotine ku ya tu seroka jinan çawa tu vedbêjî ez seroka jinanim bes piştî
20-30 سال دی از حتیمه وی قناعته دوی ام خورخ نبکن بری خواب بگارن مثلا evdi da mesela bibinlere sünnet ajına yani başvuru Kurdistan'ı heye sünnet ajınan eğer tu biçi binge heve bir geri jadi jin deri xistine ve adeti haberi mirantına jin deri xistine ve hazırı jibu xoşiya mir bu fikre jin de çijileti ve keçki sakat dike Guhdarên hêja divê xeleka bernameya min de Seroka Yekîtiya Jinên Kurdistanê ya Swêdê Seyran Duran mêvana min bû me li serpêhatiya wê guhdar kir. Heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Podcast Kurdî qise dike ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.